Ev dem her çaxê we xweş bin dayikên ezîz û delal em bi we re ne bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Îro jî mê dayika xwe bi hev re nas bikin. Çi kar û xebat di jiyana xwe dikirî. Her wiha navê wê bêguman ew ê ji me re bînî ser ziman. Bexçeyê dayika me jî heye. Em ê hinek pirs li ser bexçeyê wê jî bêguman bipirsin. Ka em nas bikin di bexçeyê wê de çi heye. Her wiha çi qeysî hezkirina wê ji vê xakê heyî ku tê de çandiniyê bike. Destpêkê em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehlê û sehlena te jî xweş be. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Baş e, tu sax be. Baş elhemdullah. Yadê em navê te nas bikin, navê te? Navê min Fewzî ye. Tu keça kê yî? Ez qîza Xelîl im, Xelîlê Hemo ji Sefer. Tu ji gundê Sefer? Ez ji gundê Sefer. Û tu li vê de ka jiyan? Û ez li vê de jiyan dikim. Yanî destpêkê berî em nas bikin tu çawa ji sefer hatî gundê Qirmanê. Destpêkê ez nas bikim wexta tu zewicî emrê te çi qeyse bû? Xwedê emrê min 20 sal bû. 20. Ah 20 sal bû. Osman hat min xwest, min xwest ew esker bû. Eh û birî wî hat dîtina min ew esker bû. Me hevdû nedît. Heya min anî malê Ê wê çaxê xêlî wê çaxê kilîl milîl tune bû ev xêlî bû eba bû e yanî çîkek hêzarekî spî ser me dadikirin û eba bû û me anî malê heya me anî malê me hevdû dî e me hevdû dî bû me hevdû nedîtibû e heft mehî wî qediya hat min xwest eskeriyê bû eskeriya nîzamê e ew ca xwe û xwa xwe bû xwa wê bû berdêliya min. Ez berdêlî bûm û dêka wî tenê ma, ew jî cimî bû, pîrê li cimî bû û Xwedê heya eskeriya xwe xelas kir, min du zarokê min çêbû, Heysem û rehmetiyê Fêsel ew jî çû rehmetê, xort bû, miriyê te jê bi çêbû û Xwedê jî em ji xwe re diçûn çola, em diçûn meşrûa. Me ji xwe re kar dikir, wî kar dikir û ez tenê bûm, min zarok xwedî kirin. Şeş heft zarok min yanî anî cim wî. Heft lawik û keçikek çêbû. Me bexçe çêdikir. Me bexçe çêdikirin. Me yanî mûda xwe dikir. Û bi Xwedê ji eskeriyê jî ser rihê. Ez tenê bûm. Min du zarok xwedî heya û hat min du zarokê min çêbûn Fêsel û Heysem çêbû. Çêbû. Em çûm çola ketin me ji xwe re kar dikirin. Me bexçe çêdikir. Me bexçe difirot. Me mûda xwe dikir. Em hatin Qermanê xaniyê me li Qermanê bû li pêşiya gund bû. Ew xanî me firot em çûn Dirbêsiyê. Em di sê sala li Dirbêsiyê man. Em di sê sala li Dirbêsiyê man, em çûn min re ser bîra xwe. Al wê de jî em di sê sala man û ja wek dibê em li meşrûa bûn. Me ji xwe re kar dikir. Me ji xwe re kar dikir. Erê wele. Û elhemdulillah aniha jî wek dibê zarokê min aniha kar dikin. Û aniha Heysem ji xwe re derre esayîşê. Û dilo di saziyê de yê. Yanî zarokê te giştik di nav saziyên rêxistinê de kar dikin? A nav kar dikin. Na ana vaya di ana rûniştiyî û xal di rûniştiyî kar tune yî. Te got zarokê te heft lawik û keçikek e. Heft lawik û keçikek e. Rehmetiyê Fêsel çû ê mezin bû. Miriyê te jî bi. Ana şeş lawikê min mane elhemdulillah û keçik jî min dayî. Keçik jî min dayî. Keçika te li vir e ne li vir e? Keçika min ne li vir e li Elmanyayê. Tu bêriya wê nake? Mola ez bêriya yê dikim çawa wehîd e. Hevala te bû ne? Hevala min bû ne keça min bû hevala min bû erê wele. Îja ana wek dibê telefon derketin merd peyivin bîna me fire dibe. Erê wele em reşê wan divînin bîna min fire dibe wek dibê keçikek min tenê bû. Xortê te li dora te ne ya ew jî ne li vê derê? Na na xortê min aniha çar heb li dora min in li cem min in û di du derketine ne li vir in di du derketine ne li vir in. Her çarê dil ci min in. Lakuyê min î mezin Heysem veqetiyayî, ew jî va xanî li pî min e û ê din tev malê yî. Bo ka me heyî din tev malê û di di dê di jî xort viya û dil o xort li ci min in. Û wek dibê ê min ji xwe re bexçe çêkirî li vê derê. Erê ji xwe destpêkê ve gomê nav bexçê te te çi lê lê heye? Min îso daniyê, min becanê reş daniyê, min ê sor daniyê. Min ji xwe re lakuyê min hinek gul danîne. Erê wele. Xwedê way behcanê me û yanî îsotê me jî ketinê baş e. Em ji xwe re dixwin kêfa em were ji bexçe re tê ez elimî min ser bexça. Berê jî te gote berê jî bexçe çê dikir. Bexçe li çola çê dikir. Em bexçe çê dikir me behcan diçinî me difirot. Min tenûr lê dikirin. Tenûrê berê. Min tenûr lê dikirin. Min li hêv çê dikir deriban. Eh ê berê. Yanî te ji bo xwe yî malê çêdikir? Eh eh şixulê malê eh. Min li hêv ji malê re çêdikir ji xwe re çêdikir deriban. Karê me kurmanca ev bû ê berê ev bû. Erê wele. Tenûr te ji bo xwe yî malê çêdikir ya mesen? Tenûr yanî ji bo cîranan min çêdikir werê ha neyê firotin na. Min ji cîranan re çêdikir min ji xwe re çêdikir tenûr min çêdikir. Tenûr çawa çêdibin? Tenûr min ax danî û herî min dikir û ka bû, xwê bû, mû bû min tev hev dikir û min lê dikir û me dixist erdê, me sor dikir, me nan hevîr dikir û me îcarê tenûra xwe dada û me pê vedida. Heta niha tu nanê tenûrê çêdikî? Heya niha çênakim. Ez wer nestax ketim, Me emelî çêkir nema karim. Erê wele nema karim lêxim jî. Belê. Yadê ez vê pirsê ji te bikim. Yanî te got keça te ne li vê dera ye, yeka wehîd bû. Di malê de yanî keç ji yanî ekîd ji xorta şêrîntir in. Min neda her şeş lawkê xwe jî. Min neda wan. Erê wele û rehmetiyê bavê wê jî hez dikir, miriyê te jî bi. Bavê wê jî digot Rojîn li alîkî û xortê min li alîkî. Eh me jê hez dikir û heya niha jî riyê du car û sê car ez zêr nepeyim û ew mir nepeyve yanî debara min nabe. Eh em wek hevala bûn û eh em wek hevala bûn erê wele. Yadê hevjînê te rehma Xwedê lê bi mervê te bû ya ne mervê te bû? Xerîb bû. Xerîb ê me ez Azîzî me. Ew ji mala Reso yê, li vê derê li Qermanê yê. Gelo ne zehmet bû wexta ew li eskeriyê bû û di lawkê te jî hebû? Belê wele zehmet bû. Eyşeta min yanî yanî zehmet bû li ser min. Ez pîrek bûm. Îca wê çaxê çawa wê çaxê mesrûf ne wek aniha bû. Mirîşkê min hebûn. Min hêk dida zarokê xwe. Heysem û Fêsel min digot ji xwe re her pê dikanê. Eh min digot herin pê dikanê. Yanî min mûda xwe dikir ehlê min jî yanî texsêr nedikirin. Eh didan min ew dihatê îcaze yanî çi perê li cem min baya jî min dida wî. Eh min dida wî pê diçû dihat îcaze. Erê wele ça ser min zehmet bû. Sê sal û mehekê kir. Eh. Ez tenê bûm. Eskeriya berê ho qeysî dirêj bû. A eskeriya berê a sê sal û mehkê kir heya bi xêr û silamet ser rihê elhemdûlillah wek dibê cîl me fire bû zarokê me her du çêbûn û ja em çû çol mola ketin ew jî ji fêriya mitora dikir ji xwe re em li Birkînêsê heft sala man. Eh, em li Selam Elêk man heft sala man. Gelkî geriya. Ez gelkî geriya min gelek zehmetî dî. Eh min gelek zehmetî dî. Ez gelkî geriyam gelek zehmetî feqîrbûn dît. Elhemdûlillah. Îja wer yanî feqîriyê de ew feqîriyê de me ev xaniyê xaniyê xwe dijî me firot em me ve ev xanî kirî û yanî dest û pêkê me hat ber devê me û ew jî çû rehmetê şehîd ket. Eh. Şehîd ket wala elhemdûlillah ana car de jî şikir ji Xwedê bera zarokê min sax wê hazir û gudêra wek dibê elhemdûlillah. Diqede. Eh. Gundê te sefer bû te hat Qermanê bi te ne zehmet bû? Ma ça min ne zehmet bû. Em li wê de mezin bûbûn wek dibê eh. Em li wir çêbûn, em li wir mezin bûn. Eh bi min zehmet bû. Û wer esker bû jî ew gelkî yanî ez min gelek tengahî dî a. Min gelek zehmetî dît. Ez pîrekek tenê bûm, ez ciwan bûm. Min gelek zehmetî dît. Yadê niha ez vê pirsê ji te bikim. Yanî wexta tu zewicî emrê te 20 sal bû, baş bû. Te dî meselen zemanê berê keçikê xwe biçûk dizewicandin. Besê te 20 salî baş bû. Ez 20 salî bûm, ez baş bûm. Ez 20 salî bûm, ez baş bûm. Ez zewicîm. Erê na elhemdulillah min yanî min min şixulê xwe dimeşand ha. Min karê xwe dikir, min yanî mûda xwe dikir. A xwe zarokê xwe. Ji bilî mirîşka te çî nê xwedî kiriye? Min xwedê min mirîşk xwedî kirin. Min elo xwedî kirin. Min qaz xwedî kirin. Min pes xwedî kirin. Min dew dikila. Yanî eyamê me çawa eyamê me meşk neman. Xesale bû. Me rûnê nivîşk hiltanî. Me ji xwe re dihiland. Me hiltanî ji malê re, me penêr çêdikir. Yanî min kiş dikir. Erê. Wekî din ya dê karê din ê ku heger tiştekî din te kiribe. Karê çolê ez diçûm rikaşê. Min rikaş kiriyê, min tefrîd kiriyê, min hewaş kiriyê. Min giş dikir. Eh, min alî zilamê xwe dikir ew tenê bû ev zarok giş zitiyê me de bûn û zarok bûn. Eh, biçûk bûn. Min û wî dikir. Wela ev rojîna min li pişta min bû keçika min. Û yanî şixulê me dûr bû. Erdê me, me pênc dolim bexçe çêkiribû. Îca min wê pişta xwe dikir bi şalikê. Min pişta xwe dikir bi kevnik. Û ez dihatim. Min tenê ew bexçe diçinî, tena rihê xwe min tenê diçinî û ew bi ecan. Û rehmetiya Osman dibir radikir, dibir Hesekê difirot. Wî tenê disefand û min tenê diçinî. Ez tenê bûm. Erê min gelek yanî ezab dî. Elhemdulillah. Min alî zilamê xwe dikir ne eyb kar. Eyb ne kar yanî kar mere ji alî zilamê xwe bike baş e. Mere alîkariyê bi zilamê xwe re bike baş e. Em pêr dikir. Elhemdulillah heya îja em dest û pêkê me hat ber devê me. Em wek dibêjin me çêbû şikir ji Xwedê re ana elhemdulillah. Wek dibê erê wele. Yadê tê tiştekî din silavek te hebe tiştek hebe tu ji me re bê ji kerem bik. Silavek te dibişîn ji kesî re ji kerem bik. Wele ez silavê xwe ji malbatê şehîd a Gişa dişînim û ez serok Apo re dişînim. Û ez ji Gişar dişînim û wek dibê bijî bijî Apo û serok Apo. Gelekî spas saeta te xweş. Sax be awa jî xweştir û hew. Sax be. Bînerên me me bi hev re jiyana dayika xwe guhdarî kir bi kêliyên xweş û yên zehmet jî. Ji xwe em spasiya wê dîs dubare dikin li ser van axaftinên xweş ku ji me re anî ser ziman. Ji bo we jî em dibêjin bi xatirê we.